Ji bo ew ciyana xwe de baş ciyan kin. Wisa Mesîh padîşahî nav milet de bilind dikir. Wê lûmê bi zimanê erebî min yazik kir qiyam qiyam el-memleke qiyam el-memleke die Auferstehung des Reiches. Wisa Mesîh bilind dikir û dû re jî hate ser me. Niha em ê hîn bixwînin, em ê hîn zanibin. Gava wî alelat dîtin dilê wî bi wan şewitî. Çimkî ew mîna miyên bê şivan in, şaş bûye û belav bûye bûn. Hingî wî şagirtên xwe re got, Mesîh wek we niha bîst in û dît alelat heye, dengkirin heye, xêrbeliq heye. Wî ew dîtin û dilê wî bi wan şewitî, çimkî ew wek wê mînê hindayî ne, şaş bûne, belav bûne. Wek wê mîna hindayî bîne ew mîna jî em zanin bê şivan in û wisa ye yanî gelek mirov hene bê şivan in wîn dibînin gelek êşek û zor û zilmete ciyana wan de heye ew wisa hinda bûne. Hingî wî şagirtên xwe re got, bi şagirtê xwe re got, Dexil gelek e lê pêla hindik in. Di vir de em fehm dikin, em dibînin Mesîh dibe dexil gelek e lê pêla hindik in. Yanî wek çawa ez we re bêjim erdek xeyar tê de ne, benedûr tê de ne, becan tê de ne û ê dixwazin tê de ye lê ema pêla hindik in, pêla tune ne. Û di vir de jî em fêhm dikin ji peyvê di Mesîh ino îro gelek mirov hindayî ne, bin êşekê de ne, şaş bûne, belav bûne mîna miyên bê şivan û Mesîh dibe pêla hindik in. Pêla kî ne? Yê mirovê di Mesîh baş nas dikin lê ew mizginiya Mesîh belav nakin. Ew timî ji xwe re dibin, ji xwe re dibin, rûdinin ji xwe re pirtûka pêroz dixwînin, dixwînin. Lê ew naçin mizginiya wî belav nakin nav hemû gelan de. Em bêj niha gelê Kurd gelek mirov, gelek pêla lazim in mizginiya Mesîh belav bikin û ji mirova re hewil din berî ew dimirin. Lê dûra Mesîh çi dibêje? Loma lava ji Xudanê dexlê bikin da ku ji bo dexla xwe pêlayan bişîne. Dibe ji Xudan bixwazin ew ê pêlan bişîne nav gelan. Ha wisa dibêje. Lê em dibînin carek din ez ji we re bêjim da ku ji bo dexla xwe pêlayan bişîne. Lano ev dexla wî ye. Yanî ev miletê hunday Xudan ew çêkir, ev mirovê li ser erdê ciyan dikin, Xudan ew bi vê dinyê xistin ve ev em hemû giştik dexlê Xudan e. Lê dû re jî dibe.